Mehmet Göktaş, doğru haber. Dünya li ser lingayê çima em hilweşiyan. Ji ber zordestiya bacên Trump tê gotin piyasa binûserbûne ji ber vêkê him li Amerîkayê him jî li seranserê dinyayê dinya rabûye ser ling û piyan. Yanî dema ku dest li dinya ticaret û perên wan hat dayîn, însan rabûn ser ling û piyan. Li Tirkiye cepheya muxalefetê bi bahaneyek din rabûye ser piyan û tiştê ku me fehm kiriye wê hê jî dewam bike. Bênavber bê westandin û betilandin van mitîngên xwe didomînin. Lê tiştekî bi huzn û xemgîn heye ku divê em misliman rabûna ser ling û piyên xwe. Heta em tu carî divê rûne niştana, lê em li ciyê xwe vekşiyane û hilweşiyane. Dema ku em xwe li gorî însanên ku ji bo dinyaya pênc pere nake radibin ser lingên xwe û her derê binûser dikin qiyas dikin, bi rastî divê em ji xwe fedî bikin. Bi xwînxwarî em tên kuştin, tên şewtandin, tên hilweşandin û em tên sirgûnkirin. Ekran, televîzyon, înternet bi cesedên bi xwînên zarokên me tijebûne. Ev însanên mezlûm û bindest ketine rêyan ji bo pariyek nan, ji bo diropek av, geh li vî alî geh li wî alî diçin û tên. Ev rewşa tirsnak ev nêzî 2 sale dewam dike. Siyonîstên kustex di Sûriyeya ku me pesnê xwe pêdanî dene hatine berçavên me. Hem ji hewayî hem jî bejrahî êrîşên xwe her ku diçe zêde dike û her ku diçe di Sûriyeyê pêşve diçin. Lê li hember hemû van bûyeran, wehşet û qetlê aman müdaxeleyek feîlî me nedîtiye. Li bajarên ku em lê dijin jî em danakevin cade û meydanan. Şeytan hatiye ser sînga me rûniştiye û nahêle em tev bigerin. Misliman naçin ciyên ku misliman lê tên qetil kirin, şer û herbê nakin. Qetine be li ciyên ku em lê diçin sefaretxaneyên Siyonîst dorpêç bikin. Ma em ji vê yekê jî acizin. Em nikarin firma û şîrketên ku ji Siyonîstan re tedarîqê dikin dorpêç bikin. Ma em ew qas ji xwe acizin. Ji bîr nekin, xelkên mislimanên bê çek û sîleh û bê dewlet xwediyê vê hêz û quwetê ne. Ji kerema xwe her çi qas dereng bûye jî em dîsa jî ji malên xwe derkevin. Em rabin ser ling û piyên xwe. Qatilên Siyonîst dorpêç bikin. Dinyayê li wan teng bikin. Baweriya we hebe hêz û quweta me li vê yekê tê. Di ser de ev hêz û quweta me zêde jî. Ji bo Xwedê, ji van kesên ku ji bo dinyaya xwe derketine, kuçe û kolan û meydanan em ji xwe re dersan derxînin. Bi silav û duayan.